Belê, spêda baş, duhî zankoya Emrîkî bi amadebûna Konsulê Emrîka û Serokê Zankoya Duhok û hejmareka kesatiyên civaka Êzdî û Mesîhiyan û nînerên rêkxirawên civaka nîvdewletî rêniştineka vekirî li ser maf û daxwazî û pêdawîstiyên kêmnetewan li Herêma Kurdistanê bi taybet û li Iraqê bi giştî hate kirin. Di vê rêniştina henê de kêmnetewan daxwaz kirin ku zêdetir maf û daxwaziyên Kêmnetewan bihêtdan taybet li Herêma Kurdistanê çi ji aliyê dana kursîkan ve li Parlemanê Kurdistanê yan jî ji wan pile û payeyê di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de. Çimkî li gor gotina wan a wek ku pêtivî girîngî û pîtedan bi kêmnetewan nehatiye dan. Ji aliyeke din ve Qaymeqamê Şingalê ragihand ku bo îsal nêzîkî 3000 qutabiyên aware li parêzgeha Duhokê daxwaz dikin ku bi zimanê Kurdî xwendina xwe bixînin li qutabxaneyên Kurdî. Ji ber ku li gor gotina wî li qezaya Şingal jî nêzîkî 70 sadê ew qutabiyên xwendin xwend bi zimanê Kurdî bû, bi tenê 30 sadê bi zimanê Erebî bû. Herdîsan qaymeqamê qeza Şingal ew jî ragihand ku ew qutabiyên serê çiyayê Şingalê û ew qutabiyên niha di nava Şingalê de ne îsal bi prosesa xwendinê bijin bêbar nabin û dê qutabxane bi wan jî hêne vekirin û ew di hewldanên berdewam de ne bo vekirina qutabxanan bo wan. Ji aliyeke din ve piştî filme Vîstavala Duhok ya sînemayî ya nîvdewletî bi dimayî katî bijîn endamên jûriya Vîstavalê encam ragihandin û baştirîn kurte filmê evê Vîstavalê bo bijîn filmê bijîn Şeveka Dirêj ku ji derhênana kurê Zaxo Kamîran Bêtasî bû û baştirîn filmê dîkomentî bo bara derhênerê bajêrê Duhokê Rêkiş Şahbaz bi filmê 73 û baştirîn filmê dirêj jî filmê bijîn analog bû a Mal Ava analog bû ku ji derhênana Hîwa Ehmed bû û baştirîn sînaryo jî bo bara bijîn filmê Hîşam Zemanî bû. Herdîsan baştirîn derhêner jî bo Şewket Emîn bi filmê Bîreweriyên Serberî, baştirîn Ekterê kur jî bû Eyaz Doman û baştirîn ektera kiç jî Freyda Gezer bû. Bele peyamnêrman Bêwer Hilmî spas.